Rêveberiya Trump bi peyv û kiryarên xwe li ser Îran û hevalbendê wê zexta zêde dike. Heke berjewendiyên Amerîkayê were êrişkirin bêguman em ê bi awayekî guncav bersivê bidin. Qanûnder daxwaza agahdariên pirtir dikin. Ez bang li wezaretên karê û derve dikim. Berevaniye dikim ku werin ver û jî me re bêjin ka çi dibe. Ji ber ku bila ku min di rojnameya xandiye, ez nizanim ev tehdîda çi ye? Pêwîstiya me bi zelalkirinê heye. Em bersivdanan dixwazin û em wan aniha dixwazin. Heke hûn ji serok Trump ihtimala şerekî bi Îranê re bipirsin ew ê tenê wisa bêje. Hevî dekem ne. Hinek ditirsin ku ev jî wekî dagirkirina Iraqê ya 2003 bibe. We do not need another Iraq. Em carek din xapandina wekeya hebûna çekê kîmyawî ya Iraqê naxwazin ku em têkilî şerekî wêran kar kirbûn ku tu çekekî wêran kar nihat bû dîtin. Em cardin wê naxwazin. Pêşniyarê fermandarê berê hêzên Amerîkî yê li Iraqê divê Amerîka reftarê Îranê bide guhertin, ne guhertina rejîma Îranê. Ramana dagirkirinê ez bawerim ne tiştekî cidî ye li ser maseyê. Divê em heta niha fêr bibana, bi taybetî jî piştî buhara Ereban, piştî guhertinên rejîman. Her tim tiştên em hêvî dikin pêk nayê. Bo an niha piraniya komariya bi sedema kiryarên berê yên Îranê dixwazin pîşvaniya rêveberiyê bikin. I support what the administration is doing. Ez piştgiriya pengavên rêveberiya Amerîkî dikim ku karînên me yên leşkerî li herêmê xurtir dike. Ew peyamekî baş tiştînê Îranê ku gertukiryarên sala 2004, 2005 û 2006 dubare bikî û bi hezaran leşkerên me bikujî birîndar bikî, em ê hesabê wan işte bipirsin. It's very straightforward. Ev pir zelal herkê Îran êrij bike ew ê şerek derkeve. Herkê Îran êrij neke ew ê şer nebe. Di heman demê da gelek demokrat jî biryarên xwe eşkere nakin. Ez dixwazim armanca kampeyna me ya guhaştîna dijî Îranê biperjînim. Gelê Emrîkî mavdarin ku bizan çi dibe. Heke serok Trump û komariyên Kongresê plan dikin Emerîkayê bêxin nava pevçûnekê heta şerekî li rojhilata navîn gelê Emrîkî mavdarin bizan û mavdarin sedema wê jî bizanin. Hefta borî bo rêberên Kongresê civînên agahdariye yên nepenî pêk hat. Rojên bêda bo karbidest û qanûnderên her du partiyan jî civînên agahdariyê tê pîlankirin.